Şehîd bê mirin. Em vi çalakiyê ji bo rêbertiya xwe em pêk tênîn. Tabî hûn hemû dizanin rêbertiya me di bin esaretek giran de ye. Em rêbertiya xwe dixwazîn ji bin ve esareta giran, ve tecrîta giran derê bêxîn. Berê du sê rojan heyetek ya dem Partî rêbertî re hevdîtinek çêkirin. Tabî ji bo moral û tenduristiya rêbertiya me baş bû û wesa hat gotin, em giştî wek Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî pê keyfxweş bûn. Hemû miletî welatparêz î Kurd pê keyfxweş bû. Lê ev ne bes e. Rêbertiya me pêwîst e bi fizîkî azad bibin. Em di nava xwe de bibînîn. Erê van rojane gotegotek heye. Yanî behsa çareseriya pirsgirêka Kurd dikin. Lê dewleta faşîst a dagirker hê heya niha helwesta xwe zelal nekiriye. Tecrîd berdewam e. Dîsa li ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê êrişîn wan berdewam in. Li ser şervanên azadiyê êrişîn wan în bi çekên qedexekirî berdewam e. Dewleta Tirk mihtacî çareserî ne. Bi xwe dibêjin, bê em felaketekê re rû bi rû ne. Vi tiştê dibêjin û hawara xwe gihandîn Rêber Apo. Yanî fehm kirin ku Rêber Apo dikarit ve pirsgirêkê çareser bikitin. Gihiştîn ve baweriyê. Lewmonê xwe mihtacî Rêber Apo kirîn. Em wek Kurd dev û dolabên dewleta Tirk dirûtiya dikin, li hemberî we em şiyar în. Kurd ne Kurdê berê ye. Eger bixwazin vi pirsgirêkê çareser bikin, Welew em maxdûrîn, em heqlîn, dewleta Tirk gunehbar e, sûcdar e, sûc kiriye li hemberî civaka Kurd, lê em dikarîn wan efû bikîn û em ê Tirk biratî nava hev de jiyan bikîn. Lê şertî yekemîn Rêber Apo ji bin vê esaretê derbikevite ev tecrîd li ser Rêber Apo robit. Vê bîneyê em dibêjîn hûn hemî xêr hotin, ser seron ser çava hotin, hemû çalakiyên di derbarî Rêber Apo de tên kirin hem li welat hem dervê welat em silav dikîn, taybet yên serê çiyan û zîndanan de em hemûya silav dikîn, em serkeftine ji giştî ji hemû çalakvana re dixwazîn, em dibêjîn bijît Serok Apo, bijît Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.